Jin jiyan azadî zimanê hevpare, Medyabal. Di 16 îlona 2022 de dema jina ciwan a Kurd Jîna Emînî ji aliyê polîzên exlaqê ve hat kuştin li piraniya bajarên Îran û Kurdistanê li dijî rejîma Îranê bi duruşma jin jiyan azadî çalakî hatin destpêkirin. Bi van çalakiyên ku destpêkirin re ji bo hemû jinên cîhanê jî pêvajoyek nû destpêkir. Ev duruşma ku li Rojhilat de hat berskirin tevî ku gelek kesan nû bihîstibû jî di esasê xwe de duruşmek nû nîm bû. Duruşum ango felsefeya jin jiyan azadî keda bi dehan salan e a rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan û jinên Kurd ên ku li dora wî kom bibûn hat vê astê. Duruşma jin jiyan azadî di destpêkê de ji sala 1990 şûn ve di nav şervanên PKK de hat bikaranîn û bi demê re li qadên civakî, çandî û siyasî belav bû. Bi taybet jî nirxandinên rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan ên ku li ser kolekirina jinan û têkoşîna jinan a ku li dijî vê ferasetê meşandine davakirina vê felsefeyê de bû bingeheke xurt. Rêber apû kolekirina jinan wek metîngeriya yekem dinirxîne û li dijî vê kolekirinê dibe heta jin azad nebe, civak azad nabe. Pratīkkirina duruşmê. Wek de zanîn di 2011 de Bihara Ereban dest pê kir. Bi Bihara Ereban re gelên bindest li dijî desthilatdariyên heyî ketin lê gerîna mafên xwe. Ev pêngava ku li hemû rojhilata navîn belav bû, helbet bandora xwe li Sûriyê jî kir. Kurdên ku bi salan bû li wir tune dihatin hesibandin, hewldanên xwe yên azadî û wekkeviyê hêj xurttir kirin û 2012 de rêvberiya xwe ser li Rojava îlan kirin. Di nav vê pergala ku hat avakirin de fikir û felsefeya rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan esas hat girtin. Di nav vê pergalê de jinan bi têkoşîna ku di qada siyasî, çandî, civakî û leşkerî dan xwe bi hemû geldan qebûl kirin û derz li vê civaka bavigsalar xistin. Bi demê re hevserokatiya ku pêş ket bandora xwe li ser civakî zêde kir û di hemû sazî û dezgehan de kotaya ji 105 jin esas hat girtin. Kotaya ku esas hat girtin rê li ber avakirina komîsyon û meclisên jinan vekir. Her wiha jin dibin banê yekîneya parastina jin de di nav şer de jî xweseriya xwe îlan kirin. Ev pêşketinên ku pêk hatin nîşandan ku jin jiyan azadî ne tenê duruşme lê di heman demê de modela rêveberiyek û civakek nû ye. Felsefeya ku di nav jinên Kurd de bi rêberiya Abdullah Öcalan de pêş ket û li Rojava jiyanê bû, di 2022 de bi kuştina Jîna Emînî gerdûnî bû. Dema Jîna Emînî li Goristanê de hat binavkirin, gelek kes tevî êrîş û sextên rejîma Îranê jî bi girseyê kom bin û duruşma jin jiyan azadî berskirin. Ev duruşum ji bajarê Seqizê birê ket û li hemû bajarên Îran û Kurdistanê belav bû. Her kesên ku li dijî rejîmê dixwest dengê xwe bilind bike bihîstin, duruşma jin jiyan azadî bers dikirin. Ev duruşma efsunî ji ber wate û keda di avakirina wê de hatiye dayîn ji bo hemû kesên ku di hewldana xelasbûna ji bindestiyê de ne bû hêvî. Ew qêrî ne tenê duruşmeke ji sê peyvan pêk de ye. Ew felsefeya jiyanê ye. Ji ber vê yekê ku li Parîs, Berlin, Stockholm, New York, Stenbol û gelek navendên mezin belav bû. Wek de zanîn dîroka têkoşîna jinan bi qasî desthilatdariya mêrperest kevne. Di her demê de jinan têkoşîna xwe domandiye. Di demên dawî de feminîzma ku li Rojava pêş ketiye, di mijara jinan de zêdetir derdiketmiş. Lê ji ber ku feminîzm zêdetir ji bo mafên takekes tê digoşiya û destkeftiyên ku bi dest xistiye mayîn de nedikir, nikarbû xwe bikande hemû jinan. Lê felsefeya ku jin jiyan azadî heyî dike, bi azadiya jinan re guhertin û veguhertina civakî jî esas digire. Belkî ji ber vê yekê ku dikare ji Hindistan heta Amerîkayê, ji Amerîkayê heta Ewropayê û hemû rojhilata navîn xwe bigîne hemû jinan û bibe felsefeyek hevpar. Dîsa di roja me de ji bilî jinan her ferdek civakê yê ku bixwaze di nav jiyaneke aram û bêşer de bijî zêdetir xwe nêzê vê felsefeyê dibîne. Qedexekirina duruşmê. Wek ku meljor ji anî ziman duruşma jin jiyan azadî ji ber ku encama felsefeyekê ye di gelek demande bûye hedefa desthilatdarên mêr. Li Tirkiyeyê duruşma jin jiyan azadî bi taybet piştî 2010 zêdetir hat bikaranîn. Ji ber vê yekê hikûmetê kesên ku ev duruşum berz dikir hedef digirt. Li Îranê jî di serhildana jin jiyan azadî de bikaranîna vê duruşma bi Kurdî ji bo Îranê weke xeterek de hat qebûl kirin. Belkî ji ber vê yekê bû ku wergera duruşmê
زن زندگی آزادی هات گرن و به وی حال خوشی لگلک باجارین فارسان هات بکار آنین. ده سال 2023 ده دما مشا جنان آل پاریس هات لدارخستن جن دورا درشما جن جیان آزادی کمبون. دیسا سازین وک امنیست اینترنیشنل، هومان رایتس واچ و وومن ev duruşma de çalakiyên xwe de bikar anîn. Dîsa 2023 de Yekîneya Jinan a Neteweyên Yekbûyî rapor li ser duruşma jin jiyan azadî amade kir û gotin jin jiyan azadî zimanê hevpar ê têkoşîna jinan e. Dema em îro lê dinêrin di hemû çalakiyan de duruşma ku esas tê girtin jin jiyan azadî ye. Xwedî derketina li vê duruşmê pir xurt e. Kesên ku dixwazin duruşma jin jiyan azadî fêm bikin, rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan zêdetir dixwînin. Her ku wî dixwînin, hêj bi dengekî bilindtir vê duruşmê berz dikin. Ev jî nîşan dide ku jin jiyan azadî ne tenê duruşme, felsefeya jiyana azad e.